Silav roj baş hevan nûçe nûçeyane dixwazim ji we re pêşkêş bikim hêvîdarim hûn jî baş e niha ji Kanadayê nûçeyekê heye bi qasî deh kes hatine kuştin di êrişekê çekdarî de birîndar jî gelekin niha êriş çawa pêk hatiye li hember kî pêk hatiye ev jî dîsa meseleyekî dibistana ye li hember zarokan e gelek kes aniha birîndarin jî rakirine nexweşxanê li ku derê li eyaleta Brîtîş Kolombiyaya Kanadayê di êrişekê bi çekan de 10 kes hatin kuştin 27 kes jî birîndar bûn. Di nava kuştiyan de êrişkar jî heye. Li gorî nûçeya CBC ya ku xwedespêra daxuyaniyên polîsê sûwarî ê Şehaneyê Kanadayê jê re dibêjin RCMP li herêma Tumpler Ridgeyê ew jî li ku derê ji we re dibêjin paşê li eyaletê li hember dibistanekî êriş pêk hatiye bi çekan ev êriş pêk hatiye. Eleqa wî bi Daişî heye bi êrişên tunê em aniha nediyar e lê ya ku êriş pêkaniye jin e. Di êrişa li dibistanê de 6 kes mirin kesek jî di rêya nexweşxanê de jiyana xwe ji dest da. Yekîneyên van hêzan dibêjin li xaniyekî li nêzik ê ku tê bawerkirin ku tekîliya bi êrişê re heye li wê derê jî 2 kes mirî hatine dîtin. Yani li xaniyekî kelekî jî 2 kes pîviya we hejmara miriyan zêdetir dibe. Niha mesele çi ye? Divê merov hinek baldar be. Kesa ku tê bawerkirin ku êriş kiriye ew jî aniha kuştiye. Du birîndara kirin nexweşxanê, rewşa wan girîndar e gelek giran e. 25 kesên din jî ji ber birînên cuda, sivikin jî, giranin jî li navendên tenduristiyê herêmê niha têne dermankirin. Hate pêşrastkirin ku êrişkara ku kuştî hatiye dîtin jineke ne ji Kanadayê ye. Yani porê wî qehwe ye wisa behs dikin. Lê yani şiklê îslamîstan li ser jinikê tunê ye. Nêzîkî 100 xwendekar personelên dibistanê bawekî ewle ji mektebê hatin derxistin. Dibistanên serêtayî navîn ê li herêma Tumpler Ridgê di vê heftê de girtî bin. Travmayekê heye. Serokwezîrê Kanadayê Mark Carney li ser hesabê xwe X'ê daxuyaniyekî belav kiriye. Dibêje ez ji ber êrişên bi çekan yên hovane yên li Tumpler Ridgeyê gelekî xemgînim. Sersaxiyên xwe yên kûr pêşkêşî malbat û hevalên wan ên ku heskiriyê xwe wan da kirine pêşkêşî wan dikim. Niha ev herêma ku lê êriş pêk hatiye li Rojavayê Kanadayê ye. Çiyayên Rockyê heye li wan de re. Nüfusa wê gelekî kêm e bi qasî 2400 kes li wê derê dijîn. Wisa bajarokekî piçûk e. Dûr e ji Amerîkayê gelekî dûr e. 680 kilometre ji Amerîkayê dûr e. Vaya bi vî şeklî hevan no? Niha nûçeyekê din ku dixwazim ji we re pêşkêş bikim nûçeya di derbarê penaberiyê de ye. Yeketî Ewropayê qanûneke nû derxistiye. Ev jî gelek Kurdan eleqedar dike ji ber ku ji virûşûn ve kîş Tirkiye were nikare serî pelaberiyê bide. Nikare îltija bike. Vaya ji bo Kurdan derbas dibe nabe nizanim lê Afrikî, Hindistanî, Pakistanî û nizanim mirovên Asyayî dema tên di ser Tirkiye re derbasî Ewropayê dibin. Êdî heqê welatê Ewropayê heye wana li Tirkiye vegerîne. Qanûnekî bi vî şeklî ye. Çima? Çünkü êdî Tirkiye xistin nava kategoriya welatên bêwle. Êdî li wê derê me rû dikare bisekine. Tirkiye jî erê kiriye. Tirkiye erê kir. Yani dibêje êdî ez jî welatekî bêwle me eger hûn penaberan bişîne ez dikarim xwedî li wan derbikevim. Lê di berdêla pere de elbet. Dewleta Tirkiye bê pere nake vî karî. Niha di derbarê Yekîtiya Ewropayê de pir nûçe hene. Li wê derê hem di derbarê Sûriyê de jî civîn çêbû. Ji ber vê em hinekî giringî bidin, em hinekî giranî bidin ser civînên li Yekîtiya Ewropayê.
Niha di dengdana doh roja sêşemiyê dike çendê mê meqsed bikeve qeyda dehê Sibatê sal 2026 roja sêşemiyê li Yeketiya Ewropayê. Yeketiya Ewropayê qanûnekê nû ya penaberiyê derxistiye li gorî wê êdî dewleta Tirkiye di nava kategoriya welatê biewle de ye. Mirovên ku di ser Tirkiye re derbasî welatên Yeketiya Ewropayê bibin êdî penaberiya wan tê redkirin li Tirkiye vedigerînin. Heta niha hûn zanin wextê ku tu tê welatê Ewropayê serî penaberiyê dixî pêşî tu bikevî nava kîjan welatî mesela pêşî tu birêya deryayê werî İtalya êdî İtalya mecbûr te bihewîne. Tu êdî tu nikarî biçî welatekî din ya Ewropayê. Tu biçî Almanya, biçî ku derê jî, biçî Swîsrê jî ew te li İtalyayê vedigerîne. Qanûnekî wisa hebû. Ji aniha ew berfireh biye. Êdî Tirkiye jî ketiye navê, hin welatên din jî hene di berdêla pere de qebûl dikin van penaberan bihewînin. Vaya çi qas Kurdan alaqedar dike ez wî nizanim lê ez zanim Kurdan jî ji bo yani serê Kurdan jî dikeve belayê. Êdî zû bi zû Kurdên ku ji Tirkiye tên Ewropayê dixwazin îltica bikin, îlticaya wan wê zû bi zû neyê qebûl kirin. Çünkü aniha li Ewropayê pir însan hatine. Ne tenê ji ber şer û pevçûnan, ji ber birçîbûnê, ji ber xebatê û ji ber jiyana biewle însan dixwazin zarokê xwe li vê derê bide xwendin. Gelek nas û dostê me jî hene. Mesela li Tirkiye, li Bakurê Kurdistanê rewşa wan a aborî baş e. Rewşa wan a siyasî jî baş e. Problemekî wan tune ye. Lê ji bo xatirê perwerdeyiya zarokê xwe dixwazin werin Ewropayê li bijî bibin. Çünkü perwerdeyiya li Tirkiye, Bakurê Kurdistanê rezalet e. Perwerdeyîkî pir xirab e. Besa asîmîlasyonê û Kurdan nakim. Derveyî wê. Yani insan xweş nayîne perwerdekirin. Ji bo însan madem dibêje em hatine madem me zarok çêkiriye, me malbat çêkiriye dibe em xwedî li ewladê xwe derbikevin. Em perwerdeyiyekê baş bidin van zarokê xwe. Wekî din çima em hatine dünyayê? Em çi dikin dünyayê? Berê xwe didin welatên Ewropayê. Îja perê wan têrê nake ji bo zarokê xwe xwedî bikin vê derê, çi dikin serî li penaberiyê didin û ew jî dikeve stûyê dewletê. Dewlet van tiştan zane ji bo wî tedbîra xwe digire. Penaberî ne çareseriye hevan. Penaberî ne çareseriye. Yani ya baş meriv bi komî li ber xwe bide lêxe û dersekê ciddî bide van zîbîdî û van çetên li Tirkiye û fîdan û mîdan û meriv ser û bin bike li wê derê perwerdeyîkî li gorî prensîbên cîhanî ava bike. Perwerdeyîkî li gorî Sûriyê nabe, li gorî İranê nabe. Mesela em milletên pir ecêb in hevando. Em besa entegrasyona Kurdan dikin. Yani Kurd entegre bibin di nava Iraqê de û nava Sûriyê de nava Tirkiyeyê de lê em perwerdeyiyê nafikirin. Siber roja me wê çawa be, zarokê me wê çawa be. Yani em li gorî sîstema van dewletan çawa zarokê xwe perwerde bikin? Mümkün e yani. Mecburiyeta me çi ye? Çima ye? Welatê me heye em milletekin û zimanê me heye û dîroka me cuda ye em mecbûrin li gorî xwe perwerdeyîkî çê bikin. Yani firqî cudahiya îdeolojîk divê nekeve navbera Kurdan. Partî cidî. Hemî zulm in tiştê wisa. Kurdayetî perwerdeyiyekê gerdûnî evrensel yani universel perwerdeyî were bicihkirin li Kurdistanê. Bi dijmin re jî mesela bi hêzên dagirker re şertê yekem divê perwerdeyî be. Mesela li Bakurê Kurdistanê divê pêvajoyê de ez perwerdeyî nabînim. Ev çi ye yani bijarte henekê xwe bi Kurdan dikin yani. Bijarte çi ye? Vaya heqaret e li Kurdan. Li Sûriyê jî bi vî şeklî, li Tirkiye jî. Mesela pêvajoyek ku aniha li Tirkiye dimeşe nameşe ez wî jî nizanim, li ser çi dimeşe nizanim. Ji ber ku rêveberên dewleta Tirkiye aniha qatilê Kurdan e. Komployekî navnetewî pêk hat li Rojava û gihîşt hedefa xwe. Komploya navnetewî li Rojava gihîşt hedefa xwe ji ber ku hemû destkeftê me serûbin kirin, sîstema me ya perwerdeyiyê sekîne,
İnsanê me rencide bûn, insanê me rûmeta wan binpê bû, cenazê me ji avahiyan hatin avêtin, insanê me hatin şerjê kirin, ewladên dayîkê me aniha wendan e, hejmara wan çi qas e tam nayêzanîn, bi qasî 2000 însanê me wisa tê gotin, şervanê me wendan e, esîr in, dîl in, sax in, mirîn e, em nizanin. Di destê wan çeteyan de ne, heta niha nayê behs kirin. Ya ev însanê me li ku derê ne? Ew heyeta çeteyê sivîl ku ji Şamê tê Remelanê qada petrolê ziyaret dike, beriya ku merû wana pêşwazî bike, dibe merû yaxa wan bigire, pêşî esîrên di destê xwe de berdin. Pêşî ambargoya li ser Kobanî rakin dorpêç. Pêşî însan bin. Destûniyê wisa destê xwe li bakin werin Remelanê bi vî şiklî nabe. Rûmeta milletê Kurd binpê dibe. Heta ku milletê me venegere serê kaniyê, heta ku çeteyên Tirk venekişin serê kaniyê ji Efrînê, merû çawa dikare pêşwazî bike van însanan, van çeteyan? Nabe yani. Ji ber vê hevanû di pêvajoyên aştiyê de, di pêvajoyên danûstandinan de, di peymanên da, peymanên ku em îmzê dikin de her tiştî de evveliyet perwerdehî ye. Pergaleke universel gerdûnî ya perwerdehiyê divê were sazkirin. Perwerdehî nebe hûn bizanin tu tiştekî tune. Bakurê Kurdistanê jî. Di encama vê pêvajoyê de eger perwerdehiya sedî sed a Kurdî neyê bi dest xistin, tu tiştekî natiye bi dest xistin. Yani Kurd biye bekçî nebiye bekçî ji min re çi yani. Pêşiya roj muhîm e. Aniha jî yani nîvê Tirkiye bekçî hemî Kurd in. Her Stenbolê jî bekçî tev Kurd in. Çi dikî yani? Ez bibim bekçî Remelanê, bibim bekçî Sînor û ne çi mana wî tune ye. Ev yek. Niha tiştekî din jî Yekîtiya Ewropa me got qanûnekî nû ya penaberiyê derxistiye hevanno, ev muhîm e. Ew me ji we re behs kir. Wextê ku hûn tîn Ewropayê iltîja dikin, bidin ber çav van meseleyan. Ya din jî Komîsyona Ewropayê planeke çalakî amade kiriye. Ji bo çi? Li dijî şîddeta sîberîk ku ciwanan dike hedef. Yani li ser medya civakî, li ser Facebookê, Instagram, Twitterê, li ser wan tacîz heye li ciwanan, li zarokan. Îja we Komîsyona Ewropayê niha çalakiyekê taybet amade kiriye. Merû çawa müdaxale bike. Mecbîr kiriye deng vekim biborin. Tamam. Demek wekî hurmet em dikoxîne em dengê xwe hinekî bigirin îja ji bîr dikim. Niha ev Komîsyona Ewropayê ev tiştek ku ji bo zarok amade kiriye tiştekî pir hêja ye. Dikare bibe emsal, dikare bibe numune ji bo welatên din jî. Yani komisyon wê piştgiriyê bide van gencan û numereyekî taybet wê hebe ser telefona wan. Tiştekî pê bihesin, tiştekî xirab, tiştekî dikeve çarçova tacîzê yan jî şiddetê yan jî gev tehdît zarokên biniya 18 salî re ev zarok dikarin xwe bigînin merkezekî û giliyê van însanan bikin. Veya tiştekî pir xweş e. Komisyona Ewropayê roja sêşemiyê planekê çalakî amade kiriye li dijî zordariya sîberîk
peşkeşi parlamentoya Avrupa'ya hatiye kirin. Armanca ve alikariya kurbaniyên ew e yani siberik. Gencin ciwanın. Êdî istismar e û felan e bêvan e êdî tê fehm kirin. Yani zarok diçin mektebê, li derdora mektebê însan hene, telefonê wan digirin, Instagrama wan da taciz dikin. Divê merû bi nava ewlekariyê de dê û bav bikaribin rehet bijîn. Vaya yek. Wekî din jî dîsa di çarçoveya Parlamentoya Avrupayê de çalakiyekê din pêk hatiye ew jî li ser Sûriyê civînekê pêk hat. Pêkhatiyên Sûriyê li Parlamentoya Avrupayê li hev civiyan, behsa xeteriyan kirin, metirsiyên li ser siberoja welatê xwe kirin, nûnerên Elewiyan tevlî bûn, ê Kurdan tevlî bûn, herkes hat tevlî bû. Durzî jî li wê derê bûn. Nûnera Elewiyan mesela xwest komkû jî werin rawestandin. Nûnera Durziyan jî şiyarî da ku eger hemû alî beşdar nebin aramî pêk naye. Beşdar qesta wan ew e di rêveberiya li Şamê de. Rêveberiya Şamê de eger herkes beşdar nebe arabî nikare pêk were. Li Parlamentoya Avrupayê konferansekê bi sernavê Sûriyeyeke ji bo hemû gelê wê gelo ev mümkün e hate li darxistin. Konferans ji aliyê koma dostên Kurdan û çend parlamenteran ve hate organîze kirin. Nûnerên Kurd, Elewî, Durzî, Erebên Sunnî beşdar bûn. Di konferansê de nûnerên pêkhatiyan behsa zulma kirin, behsa zulm û komkujiyên ku bi wan re rûbirû mane kirine, daxwaza garantiyê ji Yekîtiya Ewropayê kirin. Endamê Komîteya Tekiliyên Dîplomatîk ya PYD, Fuad Ömer li wê derê bû, balkişand ser statûya Kurdan. Çi got? Ji bo mafê Kurdan were misogerkirin, divê statûya Kurdan were naskirin pêşî. Wekî statûyeke Rojavayê Kurdistanê di nava hêzên navnetewî de were naskirin. Wekî din Rena Omran, ew jî nûnera Elewiyan e li wê derê axifiye. Xwesteka xwe ya ji bo Yekîtiya Ewropayê anî ziman. Divê em ji Parlamentoya Ewropayê dixwazin hemû xebatên xwe bixin yani hewldan bidin, bixebitin ji bo ku komkujiyan rawestînin pêşî. Yani hemî milletên li Sûriyê kî heye tune Asûrî, Sûryanî, Ermenî, Elewî û kesên ku hete şewan wekê dijmin dibîne. Ji bo parastina van însanan divê qanûn hûn derbixin. Nûnera Durziyan rûwê da Helbûşî jî şiyarî da eger hemû pêk hate yani hemî milletên li Sûriyê bawekî çalak beşdar nebin qet aramî çê nabe. Yekîtî çê nabe li Sûriyê. Huzûr tune ye. Nabe ku desthilat di destê wan kesan de be ku hêza wan heye. Hikûmet desthilatdarî di destê hêzên eskerî de nabe. Belkî divê bi hilbijartin, bi demokrasiyê bibe, hikûmetekî berfirehtir were avakirin ku hemûyan li xwe bigire. Di civînê de teqez li ser wê yekî hate kirin ku çareserî li Sûriyê ne tenê bi rêbazên eskerî lê di eynî demê de bi veguherîneke siyasî ku mafê hemû nasnameyan garantî dike ancak wisa mümkün e. Vaya herkes dizane hevan. Tişt heye, tiştê ku em dizan çi ye? Em weke milletê Kurd çawa razî dibin ku çawa razî dibin bi hikûmeteke ne rewa re bikevin nava tekilî. Mesela Colanî bi tevî hevalên xwe ji bo me ne rewan e. Ji bo me ne meşrû ne, temamî çete ne. Ne hatine hilbijartin, ne jî millet ew anîne ser hikm. Ev însan bermayên Daişê ne, bermayên El-Qaîde ne, di qada navnetewî de navê wan di lîsteyê terorîstan e. Ev însan bi temamî hatine xwe organîze kirine ji bo kuştina însanan û ji bo armancekî. Dewleta Tirk jî ew bikar anîn ji bo tunekirina destkeftiyên Kurdan. Tiştek ku nakeve hişê min ew e em weke milletê Kurd çawa van însanên nemeşrû em dibînin weke muxatab. Veya nakeve serî min. Ev çete ne muxatabê me ne. Ev çete milletê Ereb temsîl nake. Şerê li hemberî van çeteyan ne şerê li hember Ereb e. Nîvê van însanan ne Ereb in. Ê ji Afrikayê hatine jî hene. Hemî ev zihniyeteke mesela
heteşe çeteyin li Suriye ne ji milletan yani ji milleteki pek nay. Ji Araban pek nay. Ji zihniyeteki pek de. Zihniyeteki kevneperest, zihniyeteki ku dixwaze demokrasiyê tune bike. Hûn ê bibêjin dewleta Tirkiye çima destek dide bana eleqayî bi demokrasî. Ez nabêjim dewleta Tirkiye xwedî zihniyetekî Daîş warî ye. Ez wî nabêjim. Tayyip Erdoğan birayê Müslüman e, İhwanê Müslîmîn e, rast e. Sedî sed zihniyeta wî û colanî ne weke heve. Lê nêzê hevin, kuzenê hevin, destbirakê hevin, mümkün e. Pergala dewleta Tirkiye li ser laîsîzmê ava biye. Çima destek laîsîzma dewleta Tirkiye çima destek dide? Mesela Artêşa Tirkiye, generalê wan, vanê Kemalîst. Normal di zihnî de, di zihniyetê de dijberê colanî û van çeteyan e. Lê tenê ji ber ku dikarin weke maşe bikarbînin li hember Kurdan, weke sîleh bikarbînin li hember Kurdan, ji bo vê destek didine. Yani sîleha colanî û hevalê xwe sîlehan di destê Kemalîstan û Tirkiye de. Ji bo wî jî hez dikin. Ne ji ber zihniyetê ye. Vaya erê temam. Avrupa, Amerika jî tamamen armancê wan cuda ye. Amerika ne temam. Mesela Kongre Amerikana civîn hatiye çêkirin. Yani baweyekî vêkirî ji Kurdan lêborî naxwazin. Lê hatine wê astê ku dibêjin rêveberiya Trump xetayekî cidî kiriye. Kurd mağdur kirine, Kurd nîvê rê de hîştine, destek dane van çeteya veya nayê qebûl kirin. Dibe em jê re çareseriyekê bibînin. Çareserî çi ye? Biya min ji hemî girêda İranê ye. Mesela İranê nebiya, hevalno, mesela İranê nebiya, belkî Trump û ekîba xwe piştgirî nede bana colanî. Vana hemî em jê re dibêjin konjonktûra siyasî ya rojhilata navîn. Eger İran nebiya, Trump û hevalê xwe destek nedidan colanî. İsraîl mecbûr nedima bi colanî re peyman çêbike. Almanya wê destek nedaba colanî. Vana hemî ji bo menfaetên xwe yên siyasî û aborîne. Ê ji ber ku em ne dewletin, tekîliya bi me re ne meşrû ye. Mesela Almanya çawa were me re peymana petrolê çêbike? Yani em ne dewletin? Statûya me tune tiştekî me tune ye. Ew dewletan ji xwe re muxatab dikirin veya qanûnê dünyayê yani. Mesela em nikarin çek û sîleh bikirin. Sibê, du sibê ana çek û sîlehên di destê YPG, YPJ de eger xilas bibe ancak sîleh û çekê xwe dikare ji Şamê bigire. Ji wan çeteya bigire. Sîleha ku Şam bide Qesedê ew li hember Şamê dî tê bikaranî. Mantıqe na. Qaçaxî tu sîleh bigirî wê demê heqê Şamê çêdibe müdaxaleyê te bike. Tu qaçaxî nikarî sîleh jî bigirî. Nabe yani. Yani em ketine rewşekî wisa zehmet wextê tu girêdayê merkezê bî her tişt divê fermî be. Te qaçaxî kir heqê wî çêdibe müdaxale bike yan jî qayyûm bavêje ser Helebê. Waliyê te dikare ji wezîfê bigire. Yani tu êdî tu ji aliyê kirîna çekan ve girêdayê Şamê êdî tu li hember Şamê nikarî serî rakî. Ji aliyê qanûnî ve dibêjim. Ha millet serî radike êdî radike tabî millet dikare serî rakî. Ew ne mesele ye. Millet îro dikare serî rakî. Vê rakê jî. Yani ev ana pergala ku li Rojavayê Kurdistanê çêbûye, ev peymana ku çêbûye hemî dibe were avêtin. Ne li gor menfaetê Kurdan e. Aniha perwerdeyî sekiniye, jiyan sekiniye. Ev peyman divê bidawî bibe. Kontrola yani serweriya coğrafyaya Kurdistanê divê destê Kurdan de be. Hewne bêjin Rojava piçûk e falan devan tamam. Tamam. Mümkün e. Ama Hakan Fidan xwe germ kiriye. Ji cesareta ku ji Rojava girtiye, cesareta ku ji rewşa dawiya Rojava girtiye, hêz û quwet dide wî
ku bikaribe derheqê başûr de jî kin û dirêj biaxive. Ziman dirêjî dike. Ha, ew ê bi ser bikeve, dibêje em ê biçin Şengalê, bila çekdarên li Şengalê yê pêşe, bila xwe belav bikin, eyn weke Rojava. Tişta ku Rojava kirine dibe em Şengalê dikin. Em ê li Maxmûrê bikin, em ê li Qandîlê bikin. Milletê Kurd heta müdaxale neke, dewleta Tirkî di projeyê xwe de ew ê bi ser bikeve. Milletê Kurd eger müdaxale bike bêje stop, ji me re parastin lazim e, ji me re hêz û quwet lazim e, em dibê serweriya coğrafya xwe di destê xwe de bigirin. Hakan Fidan wê pergala îro ya li Başûrê Kurdistanê jî xirab bike. Çavê wan li wê derê ye. Ew ê karibin milletê Kurd eger rabe dikarin. Milletê Kurd dikare bi ser bikeve. Yani milletê Kurd eger xwedî li Başûrê Kurdistanê derkeve, çawa xwedî li Rojava derket, dikare serxwebûnê îlan bike. Erê, mümkün e. Ji xwe ji bilî serxwebûnê jî çare tune ye. Heta ku tu serxwebûnê empozeyê cihanê nekî, ewsa em kaş û berkaş dibin, ewsa rûmeta me bin pê dibe. Hêza Pêşmerge jî pir bisînor e. Di destê Pêşmerge de tang û tong tune ye. Li hember wan Daişê nikare şer bike. Ji ber ku Amerîka çawa ku piştgirî neda Rojava, ew piştgirî nede Başûr jî. Kurd Kurd e. Kurd Kurd e. Ew ê zorê li Başûr bikin ku li hember Îranê şer bike. Em dizanin pêşmergeyên yenekê li hember Îranê şer nakin. Em dizanin ku pêşmergeyên pedekê jî şer nakin li hember Îranê. Çima şer bike? Çima ji bo menfaetên Amerîkayê û İsraîlê şer bike? Yani tişta ku pêşniyazê Qesedê hatiye kirin, ew pêşniyazê pêşmerge jî were kirin. Yani merû çawa dikare bibe taraftar ku merû bibe eskerên xelkê? Na. Niha hevano artêşa Sûrî û Qesedê ji derdora bajarê Hesekê vekişiyan veya di çarçova evê de ye veya di çarçova peymanekî de ye. Artêşa Sûriyê çeteyên Şamê ara gihandin ku di çarçoveya mutabaqata bi Qesedê re ji bajarê Hesekê vekişiyane. Ajansa wan jî ragihandiye Sana, Ajansa Nûçeyên ya Fermiya Sûriyeyê di nûçeyekî xwe de dibêje li gorî peymanê me çawa ku pîlan kiriye em ê 10 kîlometre ji Hesekê dûr bikevin. Tamam. Yani dîmenê min disekine hevan. Dîmenê min disekine ez çi bînim serî deqekî ez ê biyedayînim serî mecbûr. Ez dibim du dîmen ne baş e. Deqekî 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 zanim her tiştî zanim de me çareser nekiriye. Me çareser nekiriye hevan no. Çend nûçe hene ji were pêşkêş dikim hevan no. Çend nûçe hene ji were bêjim. Ez biyedayînim ser ekranê pêşî deqekî
Ya mesela Şengal'e elbet mühime ama tişteki desteme de tune de bültena şevede ez zêdetir derbarê Şengalê de agahiyan bidim. Niha Şengal birîna Kurdan e. Şengal mühim e. Hêzên me ê li wê derê çawa ew ê werin bêtesîr kirin yan jî çawa ew ê çek û sîlaş destê wan were girtin di çarçova entegrasyonê de ew ê daxilê nava artêşa Iraqê werin kirin. Çawa dibe nizanim pêşe roja wan. Yani ez bixwe dibêjim zulm e. Zulm e. Yani Amerika di nava artêşa Iraqê de hebûna yê peşê jî naxwaze. Niha hevan do aniha Wezareta Karê Navxweyî a van çeteyan êdî ragihandiye ku ji Ewropê ve asayîşa wan wê li van deran be. Êdî hûn zanin asayîşa ku ji Kurdan jî pêk tê, asayîşa ku ji wan çeteyan jî pêk tê hemî girêdayî Wezareta Navxweyî ne. Yani ew ê bi hev re van karan birêve bibin heta ku derê ez nizanim. Lê aniha ji bo min perwerdeyî ye. Li Rojhilatê Kurdistanê û Îranê bîlanço gelekî giran dibe. Di derbarê vê civîna Ekîba İmralî de ez agahî bidim we. Pêşî ez ê vê bidim. Niha ajansa Hera niha ragihand ku hêjmara mirovên di wan çalakiyên şermezarkirinê de li Îran û Rojhilatê Kurdistanê hatine qetilkirin nêzî 7,000 kes e. 53,000 kes jî hatine binçavkirin. Ajansa nûçiyan ya aktivîstên mafê mirovan e ve Herana navenda wê li Amerîkayê ye. Derheqê bîlançoya xwepêşandanên şermezarkirinê de raporekî weşand. Li gorî raporê heta niha li Îranê nêzî 7,000 kes hatine kuştin. 53,000 însan jî hatine binçavkirin. 11,000 jî birîndar in. Li gorî raporê ji hêjmara giştî ya kesên hatine qetilkirin 6,500 xwepêşander in, 205 zarok in, 65 kes jî welatiyên beşdarî xwepêşandanan nebûne. Xwendekarên zanîngehê hene di nava binçavkiriyan de. Velhasil ew jî tiştekî ye. Niha ev çeteyên ku dewleta Tirkiye bi rêva dibin hevanno di nava xwe de wezîfeyên nû çêkirine. Wezîfeyên nû çi ne? Binêrin. Wezîfeyên nû ez bikarim fotoğrafê wan bînim ser ekranê. Deqekî. Ez bikarim fotoğrafê wan bînim ser ekranê. Hûn jî bibînin. Yek ji wan tam çete ye. Halbuki vana hukuknasın jî ha. Ama wextê ku însan di dilê xwe de dijminahiyê bihewîne, însan di dilê xwe de dijminahiyê bihewîne, hukuknas be jî, esker be jî feq nake. Bi vî şeklê. Mesele ew e. Mesele niha ejwara çeteyên nû ê hatine ji min re agahî tên de ji derheqê van çeteyan de pir komîk e. Niha merov çawa sûcê çeteyan bi rêz bike hevanno? Mesela çeteyek ez vana nîşanê bidim. Ka deqekî.
Eva ya yani bi biryara Tayyip Erdoğan da rojnameya fermiya Tirkiye de hatiye weşandin niha ji bo Wezareta Karê Navxweyî Waliyê Erzeromê Mustafa Çiftçî hatiye tayin kirin, ji bo Wezareta Edaletê jî serdozgerê Komarê yê Stenbolê Akın Gürlek hatiye tayin kirin. Ka em bidirin ve Akın Gürlek kî ye? Akın Gürlek însanekî tam çete ye. Serokê çete ye. İnsanên ku Tayyip Erdoğan ji wan hez nake, teslîmê vî camerî dike, ev camer jî ji ber ku serdozger e, yani savcı ye, hema da veje hepsê. Derheqê wî de suçekî peyda dike da veje hepsê. Îja aniha li Tirkiye tam pergaleke çetewarî çêbûye. Aniha ji me wetrê pêvajo heye ne? Ji me wetrê aniha dewleta Tirkiye ber bê demokrasî ve gavan da veje ne? Tam berova jî bifikirin. Yani ev her du insanê ku hatine helbijartin bi taybetî ev çeteyê bi navê Akın Gürlek ji spîkirina perê reş bigire heta organîzekirina çeteyên çekdarî û heta ev gendeliyên di nava edaleta Tirkiyeyê serkêşiya wan dike Akın Gürlek. Hemî însanên me bi dest wî hatine girtin, ketine zindanê. Ne tenê ê me jî. Ji derdora Fethullah Gülen bigire heta çepkiran. Mesela hikûmetekî di nava pêvajoyê de çawa mümkün e kesên Daişê protesto dikin bavêje hepsê. Çawa mümkün e mesela. Hişê we digire yani. Du roj berê însanên ku çalakiya Daişê protesto kirin hatin girtin. Çima? Dibe tu vê çalakî protesto nekî. Çalakiya ku ez dibêjim çalakî, ne çalakî ye. Di nava zarok û ciwanan de bombe hate teqandin. Zarokên li Sûrûcê, zarokên Tirk û Kurd bûn. Peylîstok dibirin Kobanî. Sala 2014-2015 bû wan çawa bû. Daeş di nava wan ciwanan de bombe teqand. Ji bo bîranîna wan zarokan merûv diçe wana bibîr tîne ne merasim çê dike. Tu çawa çi merasim çê dikî, tu çawa wana bibîr tînî, tu çawa çalakiya Daişê protesto dikî û da vêje hepsê. Mesela hikûmetekî bi vî şeklî dikare mesela bi tera ser masê çi nîqaş bike. Aqilê we digire? Ê min nagire. Ê min nagire. Çi nîşanê min dide ev tevgera wan? Nîşanê min dide ku çalakiya li Sûrûcê, ev komkujiya li Sûrûcê bi destê wan çêbûye. Yani dewleta Tirkiye ew komkujiya li hember ciwanên me pêk anî, Daeş kir bihane. Daeş navê Daişî bi kar anî. Esas wan çêkiriye. Ji ber vê yekê naxwazin em protesto bikin. Kuştina ciwanê xwe jî em nikarin protesto bikin. Çima çukî wan kiriye. Hereketê wan vê nîşan dide. Di serê me de pir zelal e. Dewleta Tirkiye komkujiya Sûrûcê pêk anî, a pîrsûsê û aniha jî em wextê diçin protesto dikin ceza li me dibirin. Eva ya Akın Gürlek yek ji wan e. Basa televizyonekî ji tê kirin. Mesela televizyona ku aniha perê reş spî dike, kîjan televizyon bû deqekî? Ekol TV bû. Tiştekî ne mîm bi nava nebêjim lê Ekol TV erê. Mesela ew çûye serdana Ekol TV di dema avabûnê de bi perê xumarê, bi perê reş ev televizyon avabiye. Akın Gürlek çûye serdana wan yani di nava karê wan de cih digire. Ana ev Ekol TV doz jî li hember vebiye. Yani tiştekî fermî ye yani. Em aniha îftira lê nakin. Perê reş spî kiriye.
tiştekî bi vî şeklî heye. Hevanna, hevalên hêja welatparêzên ezîz. Ez ji we re bêjim welatparêz, min ji we re gotiye welatparêz. Welatparêz ne, ez van çeteyan rakim, bi Xwedê tu firqiya rêveberên dewleta Tirkiye û rêveberên Sûriyê tune ye. Tu firqa wan tune ye. Çavê min da. Hemî jî nerewan e. Hilbijartin çê nebû be, millet ew hil nebijartibe, ji bo min hemî çete ne. û bi darê zorê dest danîne serê û nerewan e. Mirov nikare bi wan re bikeve nava tifaqê. Yani ez derekî binivîsînim. Ez rast nabînim ku rêveberê me Rojavayê Kurdistanê bi çeteyên Sûriyê re bikeve nava diyalogê. Rast nabînim. Çünkü ne meşru ne. Normal diviya bû me bi Amerîkan re bigot baxfiya Amerîkan re me ji we re bigota binêrin. Em dikarin entegre bibin. Ama divê pergaleke meşru hebe ku em entegre bibin. Ev çete ne hatine hilbijartin, bi darên zorê hatine vê derê, em nikarin entegrê wan bibin û serde jî dijî me şerkirine. Heta ku hilbijartin çê nebe, parlamento çê nebe, demokrasî çê nebe, em nikarin entegre bibin. Diviya bû ji Amerîkan re wisa bigotana yan jî ji Tirka re. Entegrasyona bi çeteyan re sûç e. Nabe. Ez entegre nabim. Entegrasyona medeniyetê me rû dikare entegrê medeniyetê bibe hevanna. Ji bo wî nabe. İran li ber xwe dide, dibêje mûşekê me ne mijara danûstandirê ne, em ê li ber xwe bidin. Heyeta İmralî çûye serdana Erdogan, ka em binirin çi dibêje. Deqekê ez ji we re hema bixwînim. Ez hema encama civînê ji we re bêjim. Mithat Sancar li wê derê ye, Pervîn Buldan li wê derê ye. Ka hevano ji kerema xwe re mecbîr nekin. Temam em zanin hûn hemî xemgîn in. Em zanin hûn şikestî ne. Lê em mî nehevin. Em di halê hevdan e, ji ber vê divê em hevû de bişopînin. Em dev ji hev bernedin. Rojane werin me bişopînin, me teqî bikin. Ka ez çi dibêjim, ka ez ji we re çi xebertînim. Pêdiviya me bi hev heye. A tiştek ku min dixwaz bêjim gava de min ji bîr kir. Niha ev konjonktûra siyasî ya rojata navîn kengê dikare biguhere. Wextê ku li hember Îranê êriş çê bibe, Îran rejîm hilweşe, dibe ku pêdiviya Amerîkayê êdî bi heteşê nemîne. Pêdiviya Amerîkayê dibe ku êdî bi colanî û bi sîstema li Sûriyê nemîne. Veya ji bo menfaetê me ye. Rewşekê bi vî şeklî dikare derbikeve. Kengê piştî ku Îran hal bû. Wextê ku Îran hal bibe, dortê dewleta Tirkiye. Dewleta Tirkiye mehkûmê hilweşandinê ye. Kurd no. Piştgirî nedin dewleta Tirkiye. Heta ku ev dewlet serûbin nebe, xirab nebe, ez behsa milletê Tirk nakim ya. Milletê Tirk ji mîna me mağdûrê vê pergalê ye. Aniha piştî ku Îran hilweşe, dortê dewleta Tirkiye. Li Sûriyê jî Kurd wê destkeftiyê xwe bi dest bixin. Yani ji Kurdan re aniha Kurd di zivistanê dane. Bihara Kurdan wê were li Sûriyê. Wê were. Hûn ê bibînin. Tirkiye jî serûbin dibe. Hele bila Îran hilweşe, hûn binêrin çawa hewa diguhere. Pêdivî Amerîkayê bi Sûriyê çê nabe. Em yani Trump, serçete Trump însanekî sapık e. Ew tombarak û filan bêvan însanên bêexlaqin. Ew çûn lê dostê me li Amerîkayê hene. Ka em binirin ev mirovê me bi serçete re çi axişîne. Min jî navê her kesekî de serçete hele. Hela Xwedê mezin e. Niha Pervîn Buldan
bi tevî Mithat Sancar çûne Cem Tayyip Erdoğan beriya hevdîtinê Mithat Sancar tiştekî gotiye balkişandiye ser meseleyên li Sûriyê pêşhatên giring çêbûn. Em li vê derê hem jî li Sûriyê xebatên Komîsyona Parlamentoyê em gihîştine qonaxa dawî. Xebatên Komîsyona Parlamentoyê de em gihîştine qonaxa dawî. Ya bi xêr ka çi jî derdikeve? Em ê wana bi beraz serokkomar re guftûgû bikin. Em ê nêrînê xwe parve bikin. Pêşniyazê me hene dibêje. Tamam. Ya tiştekî giring tune. Tiştekî giring vê gavê tune ye. Hakan Fidan rehet nasekine. Tiştan dibêje di derbarê Iraqê de hevan no. Hevalê me ê Dem Partî wisa bersivekî tam di cî de nadine. Bersivên em li ser hedê dibêjin bersivên bi teqil. Derbek bi teqil em dibêjin. Gotina teqil em bikartînin. Lê em nabînin. Ez xatir ji we bixwazim hevanno. Tiştekî giring ku ez wisa ji we re pêşkêş bikim çi hebûn ev e. Di bültenê êvarê de ez ê ji we re tiştê nû hazir bikim. Eger bikaribim ji we re mîvanekî jî bînim bila ji me re meselê şîrove bike. Ji me re peyam jî tên wekî nûçeyên deqeyên dawî ka nûçeyekî acîl e dibêje ama ya mesele tamam yani gotinên Hakan Fidan yên di derbarê Iraqê de di derbarê meselê wan ê navxwayî de bîye problem. Ji ber vê yekê Wezîreta Karê Derve ya Iraqê bang li sefîrê Tirk kiriye. Wana ez bawer nakim encamên pir mezin bidin. Normal in, prosedûrê normal in. Xatirê we silav reis.